Eger mirov berê xwe bide wan ayînên kevnar taybet yên Kurdistanê gelek tiştên nêzîkî hevdu û hevbeş ji rûyê felsefî û bîrkirinê de di navbera wan ayînan de dibîne. Taybet her du ayînên Êzîdî û Zerdeştî ku gelek tiştên nêzîkî yek û du di van her du ayînan de heyne. Vê carê li Êzîdxanê de em ê behsa wan cudahiyan û wan tiştên nêzîkî yektir di navbera her du ayînên Êzîdî û Zerdeştî bikin. Bi rastî wextê mirov bêtin berê xwe bidite van her du fikrêt felsefiyêt kevnar nav împaratoriyetêt kevnarêt êt kurdî de çi împaratoriyeta Exmînî bit Sasanî bitin wekû layenê Zeredeştî an Parthî. Heta bi împaratoriyetêt Mîtî û Lûlî û Kardoxî û Mîdî wek binemayê û vemayêt împaratoriyetêt Mîthraîyê dikevin. Êzidiyetî û Zeredeştî gelek car me bihîstî ku meselen zorbeya here zor xelkê me wa têgehiştiye ku Êzidiyetî vemayêt Zeredeştiyetê ne. Min gelek carî li gelek çapêkeftina digel vekolînên dîrokî, digel însanên zana yanî hewl day ku girêdanekê pêk vê çêket. Bes eger em bên wek waqi û mantiq û tarîx ka çi dibêjitin, Êzidiyetî gelek gelek kevintir e ji Zeredeştiyetê çû ku efkarê wan êt muteşabih hebûne lewma pêkvegirêdan hebûye. Berî ev xwedawend û pirtûk û pêxember peyda bibin, xelkê sirûşt diperist. Yan jî ew diyardêt metirsîdar sirûştê de diperistin. Wekû berq û birûsî, wekû bay, wekû av rabûn. Ev tiştê metirsîdarî çu tefsîr bo nedidîtin. Diperistin. Û bo her bo her diyardeke sirûştî jî xwedawendek danayîne. Wekî xwedawendê avê, yê robarî, yê pezî, yê birq û birûsiya, xwedanê marî. Her diyardeka sirûştî ya metirsîdar ku mirovî neşiyabit tefsîr bike di wextê xwe de xwedawendek bo danaye û ew xwedawende jî peristiye. Heta wextê heta wextê Zeredeşt hatî. Berî 500 600 salî berî zayînî Zeredeşt pêxember hat li Îranê peyda bû û xwe pêxemberatiyê da nasîn û hat bi rastî jî li ser felsefa Êzîdtayê ava kir. Kewata Zeredeştayî li ser felsefa Êzîdtayê we hatiye avakirin, çunku zorbey jêderê mêjoyî dibêjin, berî Zeredeştî miletê Kurdê Arî hemiya Mîthra diperist. Mîthra kewata xwedawendê rojê, roj, noka jî dev me Êzidiya Şêşims e û dua û dirozê di me berib Şêşims û berib rojê em dikeyn. Her diyanetekî jî tiştê hey nafêk de nêzîkî êk ji ber ku tu welatekî dabûn miletê dikevin daîmen tiştê tu wan nêzîkî êkin û wekî êkin. Miletê dikevin hemû jî wisa dikevine aliyê Misrayê wan ê dikevin. Miletê dikevin tu niqarî her tiştekî ji cidageyê hindek tiştê tu wan nêzîkî êkin mecbûr e tu îro roj dibêjin belkî her du êkin an nav hatiye guhastin na. Hemû milet jî wisa wê teyn tiştê me wextê em cînarê têk bîn dê gelek carî mirov fêrî tiştê êk û du bit û dê tiştê êk û du hilgere. Eger kesanên şareza pisporî û pispor diyaneta da bên, hemû diyanet nêzîkî yek in. Gelek tiştê hevpişik navbeyna wan de hene û gelek tiştê ciyawaz hene. Bo zerdeştiyê wan her çende ez bi ter warê polîtîkê de dixebitim, bes di wextekî de wextê rejîma Be'es em kirîne Ereb her çî tiştê çî tiştê ê bi zerdeştî ve girêda me xwe nêzîk dikir. Bo nimûne ew kitaba Hakeza Tekeleme Zeredeşt li kitêbxanê di Mûsil û Bexda wan her kurdekî dîtibe dikirî ya Nietzsche fîlozofê Elmanî. Çunku nêzîkî yêkin nav miletê di rojhilata nav de Zerdeşt wekû yanî profesorê Elmanî dete nasîn ku mislehekî îctîmaî ye hindekî dî yê çavên pêxemberî lê dirênin. Hindek tiştê wî îd nêzîkî me ne. Bo nimûne tiştê gelekî nêzîk rista rastiyê. Ew şeha sor heta no jî rical dînên me hildigirin, ew jî hildigirin. Rista rastî ye dibêjin. Yan jî girîvan. Bo nimûne girîvan ew dibêjinê el qemîs el miqedes an bêjinê girîvanê rastî ye. Her mêrê êzdî stoyê xwe de heye toka êzdî em dibêjinê. Êzidiyetî vemayê felsefa mîtraîya kevn e, ewa ku girêdayî projeyê ve û roj ku dibite êkiş mesadirên here serekî yên felsefa olî ya êzidiyetiyê. Wek gelek care me diyar kirî ku rêz û rism û adat û teqalîdêt me êzidiya di girêdayîna bi rojhelatê ve û rojavabûnê ve û wek gotî karê rojane wek îstîmrariyeteke jiyanê de. Belê eke em bên berê xwe bidênê layenê dî Zeredeştiyet ku berî 3000, 3500 salî berî noke li serdemê Împeratoriyeta Exmînî wextê dest pê kirî li welatê li welatê Ezerbîcanê beref Îranê heta noke jî ku vemayet Zeredeştiyetê here zor li bêrê ne. Zeredeştiyetê hindek tealîmê teyîn digirêdayne bi ronahiyê ve bi agirî ve. Lewa noke pîroztirîn tişt di Zeredeştiyê de Agirê wan e ku agirê here mezin dibêjinê El Herem an El Nar El Melekîye wekû care bi erebî dibêjinê nabit ew agire bête vebirandin. Belê Êzidiyatiyê ya gotî Sultan Êzî bi xwe padşa ye, hezarok nav li Xweda ye, navê mezin her Xweda ye, kewate Xwedayekî bi tenê me yê hey Xaliq e, em dibêjin xêr û şer Rebbil Alemîn emir diket û firwara wî ye. Di Zeredeştiyetê de dê berê xwe dê dulayeniyê hey, di ferwarê de an di emrî de an di xaliqî de. Êk ji wan e Ahora Mazda ye ku dibite xaliq an Reb heger bêyî wekû terîf an şilovekirina Ahora peyvek e û Muzda jî peyvek e. Ahora yanî el-Reb yanî xaliq. Muzda el bêjite el-Ezeme ew el-Celale ew el-Tazîm yanî xaliqê mezin. Di vî mantiqî de Zeredeştiyet hindek cêwazî digel Êzdiyetiyê peyda dibitin. Dibêjin wan îleh şer yanî Ehrîmen jî yê hey û Ahura Mazda jî yê hey. Û daîmen seraeke mustemir e di mabeyne her dukan, di mabeyne xêrê û şerê de û li kotayî xêr bi ser dikevitin û ber xweşî û wekî gotî keyf û xweşî û berbelav bitin dinyayê de. Ema di Êzidiyetiyê de, Êzidiyetiyê em dibêjin Xwedê êk e, bê şirîk e, bê heval e, her ew e xaliq. Ya Rebbî tu herî hay, tu yê li hemû dem û heywan û bedîl e. Te ne lewn e, te ne deng e, ne te awaz e, ne te reng e. Em dibêjin Xwedê bi tenê nûrek e û xaliqek e, her ewî dinyayê me çêkirî û heft melaîketê çêkirîn û ev kewneya seyrandî û felsefa êzidiyetiyê zor ya musirre li ser hindê ku xaliqekî bi tenê û hey, wehdaniyet. Heke tu bêyî li felsefa van olê esmanî dibêjin xwedan pertûk bigerî, Zorbey başiyê tê de ji zeredeştiyê wê hatîn û zeredeştiyê jî ji êzidtayê wergirtibûn. Û Êzîdtayî jî ku dînê kevnê Someriya bû. Wextê li ser demê perestgeha Êzîda û Êsakîla li xwariya Iraqê Someriya dîtibû û nivîserê nav û deng Taha Baqir yê Ereb jî geşt bû wê baweriyê ku Somerî ne Samî ne belkî Arî ne roj diperestin, perestgehê rojê hingî jî hebûn û zorbeyî dabû nerît û perestina tê tekirin noka di nav Êzidiya de dikêşite wextê Someriya. Tiştê dî yê gelekî giring sê tişt zerdeştiyê de hene li emel salih û el fikr salih û eynî wan tişta êzdiyatiyê jî de hene. Lê ji ber mirûra yanî borîna zemanî û Firmanê dijwar, enfalê dijwar bi serê her du ciya hatîne, gelek tişt jêk dûr keftîne. Bo nimûne Zerdeştî dibêjin me du îlah hene, îlahê xêrê û ê şerê. Êzdî xwe ji vê yekê dûr dikin, dibêjin xêr û şer ji dergehê Xwedê tên. Zara Deştiye çi dibêjit her çende ku girêdana wê puhdaniyetê dibêjit Ehrîmen şerker e, dijî însaniyetê ye, dijî karê baş e, dijî xêr û xêrate ye, lewma siraeke mustemir di mabeyna Ahura Mizda û Ehrîmenî de ye hey. Heta ku kotayî. Li hêrê tiştekî dî jî hey, wek êzidiyatî û ziradeştiye dika çi cêwazî an çi wekî gotî pêkvegirêdan gelêk heyne. Ew agir an ew ronayî ku evên nûke li perestxana an li cihê perestinê evêd ku ziradeştiyet, mebedêt wan ku heta nûke yê hele û çêna bi dive miriyêtin, Ew agir di êzidiyetiyê jî de hebûye berî zeredeştiyetê ku her sal bo nûjenkirina navê mebedê an pîrozkirina mebedê tivî ew agire bê tehrkirin. Di êzidiyetiyê de agir nîşanek ji nîşana nûra Rebbil Alemîn e. Çunku em wekû terîf dibêjine Rebbil Alemîn ku Xuda ye, em bêjîn ronahî ye. Ewî ronahiya daye dinyayê, ew e şefeqa dinyayê, ewî rojhelat ye. Di zeredeştiyê de agirî pîroz e wek rêyeke bo karê rast. Zeredeşt hat ev ayînê ê Zeredeştî peyda kir, wekî dibêjin li ser nêzîkî 12,000 cildê çêla nivîsî, Yesna û Vendîdat û Avêsta hemî kirine pertûkek û rênmayê Zeredeştiyê çêkirin wekû ayînekî nû. Heta wextê dara êkê hatî, ewî jî dînê ola dewleta xwe kire Zeredeştî. We piştî Zeredeştiyatî peyrew kirî, ev olê dî çû olê dî nebûn hingî ev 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 dînê noke nebûn, ev olê dî nehêla dîsa şerê wan kir. Hingî ew ê ne Zeredeştî êzdî bûn. Ew ê dimayîn di van şikefta de û di van çiya de û baweriya xwe neynayîn, ew ji ber fermana xilas bûn, heta gihişte vê qonaxê, wekî me gotî, zorbeyî dabûnerît û ayînêt berî Zeredeştî, helwextê Someriya û Babiliya û heta li wextê nêzîkî Aşûriya jî her ev dabûnerîtê têne kirin, wekû perestin li Êzidiya têne kirin Lalişa Nûranî, wekû ev qepaxa tête kirin, ev gayê dikujin qurbana xwedawendê rojê tîne ber Şêşims, ji gaykujê tînin, Êzidî hemî zanin. Tîne ber şêşims û şerjê diken û dikene simat û êzdî hemî dixwin wekû xwarineka pîroz. Ya Xwedê, ya şêşim, tu Xwedanê rizqeyê, tu rizqa bidey tu, tu me ferey, ya şêşim, tu rizqê hemû xelkê bidey û ji nûyê min û teyr û tewalê, ya şêşim, tu rizqa didey, tu rizqê teyr û tewalê hemû alemê bidey, ji nûyê min jî bidey, ya şêşim, tu yê alemekê hemû bidey û ê xofa Xwedê di dilî de û yê ê barkete Xwedê ê ê ê Xwedê di dilî de bi şêşim sohawa dexilê te. Tiştê dî yê dîsanekê gelekî giring Veşartinê ve heye, veşartina miriye, zerdeştiya hata wextekî ney dûr, miriyê dixwe serê gura û birca daninan ji bo teyr û tewal bixwin û neveşêrin. Piştî hingî dibêjin dê erd pîs bit. Ê me êzdiya bitir me tirb heyne û şîxadî duayekî wî li me hazira gotiye rehme li qebrê hinda. Yanî me qebir hebûne. Şîxadî ney zewicî bûye. Bes Zerdeşt îzewicî bûye. Yanî zewaca navbeyna wan de hebûye, navbeyna me de nebûye. Ew Zerdeştî kevne berî Mesîhiyetê bitir 600 sala bûye. Nêzîkî 3000 sala bûye emrê wî ê me nêzîkî 1000 salî saliye. Dîsan di navbeyna zeredeştiyetê û êzdiyetê de ku tiştê pêk ve girêdayî ew e ew fikra mantiqî ye di mabeyna her du ke de. Zeredeştiyetê dibêjt heger tu rabûyî spêdê tiviya tu xwedanê eqlekî rast bî, ji ber karekî rast, kiryareke rast, encameke rast. Nefsî wî tiştî tu dê di êzdiyetiyê ji de bînî. Êzdiyetî dibêjt fikra rast e û karê rast e û rêya rast e. Lewma her du pêkvegirêdanê teyne di van her du mintiqa de û mintiqa cografî ya her du ol an her du felsefe tê de peyda bûyîn gelek mintiqeke nêzîk e û heqba zemenî ji geleke nêzîkî yek e. Belê hebûna êzidiyetiyê paş destpêka diyarbûna zeredeştiyetê gelek layingerêt êzidiyetiyê di wî serdemî ku bi navê Mithrayiyetê hatine navdan Çûne di nav çarçovê Zeredeştiyê de û ew ola Zeredeştiyê di ser xwe qebûl kirin, çunku geleke nêzîk û mentiq û waqi û eqil û felsefa Êzidiyetiya kevin bû an Mîthraiyetiya kevin bû. Zorbey here zor tealîmê di Zeredeştiyetê û Êzidiyetiyê pêk ve digirêdayîne. Şiwana jî di serekî ew in ku her du peristin û rêzgirtina sirûştî dikin. Dibêjin her tiştekî peyda bûyî ji sirûştiyê peyda bûyî, Rebbilalemînê emir kirî ku em rêzê li vî sirûştî bikin û çarçivê vî sirûştî de em dê rêzê li Rebbilalemîn girîn û digehîne wan encamê di rast ew ê di pîroz ew ê di bo me hatîne destnîşankirin. Lewma girêdana her duka bi êk mantiqî ve bi êk felsefê ve yê girêdaye. Ev e wek terîfeke destpêkî bo zeredeştiyetê û êzidiyetiyê. Ew bi xwe her oleke bêt Hindek ji pîroziyê di ola berî xwe dihêlit û hindekî dî li ser ava diket. Belê bi nisbet agirî û rojê zeredeştî jî pîroz dibînin û wa êzidî jî pîroz dibînin. Bi delîl li êvarê di îniya û çarşema li Lalişa Nûranî 365 çira hildikin wekû agir û heta noke jî agirê zeredeştî li Îranê nevemiriyaya. Heta noke jî li perestgehê Zeredeştî de li Îranê agirê Zerdeştî hildikin û ew rojê jî pîroz dibînin, çengo roj û agir her jêderê ronahiyê ye û yê germiyê ye û yê jiyanê ye. Heqê miletê Kurd e îro ke îftîxarê her. Tiştekî mayî ji mîratê bav û kala yan kulturê bav û kala. Zerdeştî noke jî li zankoyê cîhanê hemûkê tête xwendin. Yanî felsefeke li gel wî çerxî yanî yekûr e. Her çend gelek beyt û sebeqe heyne em dibêjîn hemû xas û welî, hemû nebî û pêxember lê navê Zerdeştî di kulturê me de nemaye. Çî ji tirsa be, çî Têkisên me îd devkî bûn, îd şefeyî bûn ji devî ilmi sedr digonî ji devî bo devî ji ber hindê bawer bikim nemabû. Bes lêre nuqteke geleke serekî heye. Eger tu bî her ayînekî ji van an her felsefeke ji van, rewişt û tîtalê di xwe yê civakî yê di heyîn ku gelek ferq in ji rewişt û tîtalê civakî dî. Yanî mesela mesela ku ez bêjim ez zeredeştî me ku ez êzidî me, ne ez îro êzidî me ez ne zeredeştî me. Min rêze heyî bo hemû ol û ayîn û felsefên ên ku girêdayî bi Xwedayê û Xaliqî ve, bes min fikra xwe ya xas heyî ez êzidî me. Min gelek cêwaziya li gel zeredeştiyetî heyî. Ke rewişt û tîtal bes fikir û umqê fikrî em her du arî ne, em her du robar, em her du ji êk robarî ne, menbe'ê me êk e, welatê me ji êk e. Reng e hedefê me ji êk be tu di qonaxekê de. Em xelkê bi Xwedayê mezin bideyne nasîn. Em şêwazê Xwedayê mezin wekû fikir, wekû felsefe em bideyne xelkê, em bêjin Xweda nûr e, Xweda xaliqê erd û ezman e, Xweda xaliqê sirûştî ye, Xweda xaliqê însanî ye û li gel xulqiyeta vî însanî eqlekî gelekî mezin û pîroz ê serî kirî, ew e rêya rast ya perestina vî Xwedayî. Tiştekî dî jî gelekî muhîm ê heye nûke dîroka her du felsefa de. Zorbeya zora cara me gelek carî dîtiye ronakbîr an rewşenbîr mecûsiya li qelem didin wek peyveke kirît an peyveke kêm. Meselen gelek carî dibêjtê wela tu însanekî mecûsî. Mecûsa bi xwe kelîmet magos e, heke tu bi ziviriye ve eslê kelîmê, ew jî arîn e, ronakbîr û şareza û însanê hoşmend ê gelekî bi aqil yê hizirdar magos bû. Nûke gelek carî ereb wek wek rewşenbîrêt ereb û dîroknasêt ereb yê zeredeştiyê çawa li qelem didin wek terîfê. Dibêjin ihde diyanat el mecûsiye el îraniye yanî êk ji wan olên mecûsî yên devera Îranê wek kêmasiyekî bo danên. Ev xwe magos bo wî însanî têtin ne mecûs e, magos e belku bo wî însanî têtin ew însanê gelekê bi aqil, ew ê zana, ew ê şareza, ew ê xwedênas.